Donc, je m'appelle Elsa Nègre, je suis responsable du Navê min Elsa Nègre e, ez berpirsa beşê kelûpel û amrazan im li Rêxrewa Nahukmî ya Leşên Dûlê Spoax ku rêxreweka Ferensî ye ku li babetê saxlemî û bi taybet neştergeriyan şol dike. Rêxrewa me ya nêvdewletî ye ku nêzîk 30 welatan şol dike. Digel donerê di barê neştergeriyan ku dixwazin hevkariya pêşkêş bikin li cîhanê, bi taybet bo kesên ku li arîşan dijîn li cîhanê. Em li sala 2014 were li Iraqê şol dikin li projeyên cuda bi hevkariyên tenduristî. Bo nimûne heya niha projeyên me li Sinûnê, Berderaş û Sêmêlê hebûne ku me dewrat vekirîne, me hevkariyên alavan pêşkêş kirîne her wisa li encamdana neştergeriyan pişikdar bûne. Bi rastî me dîrokeka dirêj digel Iraqê heye. Her wisa wekî hing jî agahdarin em jî pişikdarî li projeya nexweşxaneya Şingalê piştî ku hikûmeta Fransa daxwaz li me kirî ku em jî hevkar bîn digel xelkê Şingalê ji bo dubare avakirina wî bajêrî. Ev projeyê avakirina nexweşxaneya Şingalê bi hevkariya dezgehê Nadiya Murad e. Ew jî hevpişkê me ne li vî projeyê. Bêguman beriya niha ev projeye dest pê kiriye bi vekirina blokê neştergeriyan nexweşxaneya Şingalê. Bêguman ev pişke hate vekirin ji bo haletên emergency. Her wisa me çalakiyên pizîşkî jî dest pê kirîne bi amadekirina programekê baş ku tîmên me ku Fransî ne hevkariyan tîmên tenduristiyên Iraqê bikin li wî derî ji bo pêşvebirina twanayên wan e. Li nava projeyên me qonaxa herî mezin dest pê kiriye ku dirustkirina nexweşxaneya Şingalê ye ji rexê Fransa ve. Ev nexweşxaneye dê ya giştî bîtin ku ji beşên cuda cuda pêk dihêt. Bêguman ev proje li dahatû dê gelek hevkar bîtin ji bo xelkê Şingalê di parêzgeha Neynewa li kertê tenduristî. Ev nexweşxaneye 25 textan pêk dihêt û li dahatû dikare mezintir lê bihêt li dîv pêdawîstiyan û vegeriyana xelkî bo devera wan. Her wek min got, ev nexweşxaneya modern e ku dikare hevkar be ji bo xizmeta welatiyan li wê deverê her wisa wek handerek jî bo vegeriyana awarên wê deverê. En termes de capacité, suivant les besoins des populations et suivant le retour des populations dans la région.